Ev malbatên dîl dîlgirtiyan e, ew kesên ku bi dîl hatine girtin. Malbatê hêsîran e îro derketine li bajarê Qamişlo bi dilekî şewitî daxwaza diyarkirina çarenivîsa zarokê xwe dikin yê ku bi dîl hatine girtin û ketine destê artêşa erebî ya Sûrî, artêşa Hikûmeta Sûriyê û ketin destê hikûmeta Sûriyê de bi taybet li Dêrhafirê û li Dêra Zorê niha bi sedan malbat ji xwe hejmara dîlan nayê naskirin. Gelek kes behsa 200 î dike, gelek kes behsa 500 î dike, gelek kes behsa yanî hejmarên cuda cuda tên kirin. Heta niha amarên fermî ji xwe nehatine belavkirin ji aliyê Hêzên Sûriya Demokrat ve derbarê kes û endamê wan yên ku bi dîl hatine girtin. Niha li vir xanimek heye digrîzê biçim cem. Xatûn kî hatiye girtin? Kî te esîr e? Her du xortê min. Yek esîr e yek nexuya ye. Du xortê te hêsîr in? Li kur hêsîr bûn? Esîr Dêrhafir û êdî Reqa ye. Bes eserî xuya nake. Bêhna xwe firim. Tu çawa zanê yek ji wa hêsîr e? Vîdyê wî hene derketine ji aliyê hikûmetê hat belakirin? Ê hêsîr te çawa nas kir hêsîr? Eleqat hatine cem. Ez nexweş im, ez nîv insan im. Yê ku li Dêrhafir bû hêsîr e. Erê, ez ê Reqayê kes nizanê esîr e, kuştiye, ême em çi dibin ber herin wê dê Reqayê. Esîr bê şehîd bê ber bênin ji min re. Bes ev bed kes nehatiye cem. Ev heyve ku nîv ê koman Tu ji Qamişlo ye? Erê qudûr bik. Ev çend sal zarokê te li wir bûn? Ev Nû çûbûn Dêrhafir? Erê heyve ku nîv. Daxwaziyê we çi in? Xortê te xort in ya mitzewij in? Na na xort in. Xort in? 20 e ê komandes û ê YPG 22 ye. Daxwaziyê we çi in niha? Em dibin herin wanakê bên kuştî bin çi bê em wa dibin ji wanakê. Wed'ê we çawa ye? Xwedê ne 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 ti weda. Baş. Gelkî spas. İnşallah wê zarokê te li te vegere. İnşallah ya Rab. Saeta te xweş. Bi vî awayî ye sîma ji xwe îca ne ne tenê ev xatûn bi sedan malbat niha derketine ji xwe meş bû çûn ber deriyê netewên yekbûyî ji bo ku ji wan jî daxwaz bikin ku bibin alîkar welatên cîhanê dinyayê bibin alîkar û çarenivîsa van dîlan van zarokan eşkere bibe xuya bibe.